Gelê herêmê rojeke vejînê ye, rojeke azadiyê ye, rojeke wekheviyê ye, rojeke aştiyê ye, rojeke biratiya gelan e. Em careke dîn gelê xwe vê rojê pîroz dikin û bi taybetî jî îro li bajarê Qamişlo parkeke ku ji bona gel bê vekirin, gel tê de kanibê tê de serbest jiyan bike. Ev ya gelekî girîng e. Yanî bi vê minasebetê ji bona gel ev parka jî tê vekirin. Parka Azadiyê navê wê Azadî ye tê vekirin. Ev ya ji bona him gelê Qamişlo him ji bona gelê herêmê him rojeke girîng e him de jî vekirina parkekê bi vî rengî gelekî girîng e. Hatina gel li gel hevdû, parvekirina gel li hevdû re ev ya gelekî girîng e. Ji ber ku Partiya Karkerê Kurdistanê bi xwe hanîna gel hevdî ye, gel hanîna gel hevdî ye. Ji ber ku di pêşengê vê şoreşê, pêşengê vê hereketê şehîdê me Heqî Qirar însanekî, şexsekî Tirk bû. Şehîdên Rojavayê Kurdistanê yekemîn Şehîd Ezîz kesekî Ereb bû. Ji bona wê jî pêşengê vê şoreşê eslan mirov kane bêje ji hemî netewa bûn. Îro jî careke dîn hemî netew li vê vê navendê kom dibin, li vê meydana azadî kom dibin. Ev ye jî wateyekî xwe gelekî girîngê ye. Careke dîn bi fikir û felsefa Rêber Apo yekbûna gelan, dewletên qewmî gelan parçe dike, ji hevdu dixîne, dide şerkirin bi hevdu, dike dijminê hevdu lê fikir û felsefa Rêber Apo gelan tîne cem hevdu. Bi hevdu re dide jiyankirin. Ev ya ji bona me gelekî girîng e.